kadınlarına karşı Kuştina keça Kurd a Rojhilatî Jîna Emînî li bajarên Bakurê Kurdistanê jî rastî nerazî bûnan tê. Nûnerên partiyên siyasî û sazî û rêxistinên civaka sivîl bi çalakiyan kuştina Jîna Emînî protesto dikin û piştkiriya çalakvanên ku li dijî rejîma Îranê derketina qadan dikin. Li dijî rejîma Îranê Li Diyarbekirê koma xebata Hevpeymana Kurdistanî û platforma jinên Kurd daxuyaniyeke hevpar ragihandin û gotin ku ev berxwedana hevpar de hem ji bo pêşxistina demokrasiyê ya li Tehranê hem jî ji bo nefesdayîna gelê Kurdistanê encaman bixware bîne. Em di serî de piştgirî didin vê bana gelê cîhanê dikin hemû bira piştgirî bidin gelê Kurd û gelê Îranê ki ew xwe pêşandana bu esedema du tişta. Yek mafê gelê Kurdê azadî du mafê demokrasiyê li dijî rejîmê gavekê pêştehr e. Ew gelekî giring e ji bo wê gelê Kurd berxwedana ka mezin dîniye ziman gelê Îranê zî derketiye zixaxa. Di daxuyaniya hevpar de hat ragihandin ew di wê baweriye de ne ku têkoşîna hevpar a li ser armanca azadiya Kurdistanê û demokrasiya Îranê pêk tê lê di her du qadan de rê li ber destkeftiyên mayînde veke. Xwe me got şehîd ket ne Kurd bayaz bahar nedikim got wisa behta qetil kirin çunkî mal Îranê em jî televizyonê temaşa dikin pora wa xuya tikî tilê wa ojekiriye yanî ew tiştên hene. Lê ji ber ku ew Kurd bû wisaya. Li vê de divê em vê baldar bin divê mijarê de vê baldariyê em bikin got can û ziyan nê ser milletê Kurd gelê Kurd li Kurdistanê Rojhilatê de divê em vê de haydar bin. Rêveber û nûnerên partiyên siyasî û saziyên civaka sivîl bang li saziyê navneteweyî û bi taybetî neteweyên yekbûyî û Yekîtiya Ewropayê dikin ku ew li dijî rejîma Îranê sepandina cezayan pêk bînin û bang li gelên cîhanê jî dikin ku li dijî zextên rejîma Îranê yên li ser jinan û gelê Kurd û gelên din helwestekê nîşan bidin. Hesen Kaku, Kurdistan 24, Diyarbekir. Zendegi azadi! Zendegi azadi!